Temaşevanên hêja rûbirûbûna vayrosa korona li parêzgeha Duhokê her wiha guhertinên îdarî ku li parêzgeha Duhokê rû dayî. Macid Seyid Saleh cîgerê parêzgarê Duhokê mêvanê min e. Dem baş kekê Macid. Kek Macid vayrosa korona wekî ku li Herêma Kurdistanê her wiha li Duhokê jî ber bi lawazbûnê ve diçe. Gelo mirov dikarî bibêje ku li Duhokê kontrolek li ser rewşa vayrosa korona pêk hatiye? Zor spas keke Cemal ev demê we jî baş. Cihê xweşhalî ye ku her wekî hewe amaje pê kirî. Roj bi rojê li sinorê parêzgeha Duhokê wekî hemî parêzgehê diyet Herêma Kurdistanê jimara tûjbûyên koronayê kêmtir lê hatiye ta hedekî ku roj hindek roja gihiştiye heta 20 kesa Kêmtir an zêdetir. Evet wextekî de ku berî sê meha çar meha kêmtir an zêdetir hindek roja jimara wan heta 600 heta 700 kes hebû. Ev e cihê xweşhalî ye hem jimara mirî jî kêm bûye çi pê nevêtin. An ku em bi giştî çên bêjîn ta radeyekê kontrol ser hatiye kirin. Bes ev e mena wê çendê nadetin ku Prose bi dûmahîk hatiye an jî rûbirûbûna vîrusê korona bi dûmahîk hatiye. Berdewam dîsa tekîd dikeyne ve ku hawlatî pêgiriyê bi rênimaya saxlemiyê bikin û tîmê dîvçûnê jî tîmê yê tevpişkê dikit ku dîvçûna bazarê û cêbecêkirina rênimaya saxlemiyê dikin. Berdewam di karê xwe de ku rojane seredaran çendîn ciha dikin û rêkarê pêdivî û dîsa Wekû pêdivî dîvçûnê dikin û ew rêkarên pêdivî li ser pêçkara werdigirin. Kekê Macid niha kêmkirina vîrusa korona, kêmbûna belavbûna vîrusa korona li Herêma Kurdistanê bi wê ve tê girêdan bi rastî jî ku welatiyên Herêma Kurdistanê pabendî rênimayên dijî vîrusa korona bûne. Gava ku niha hatiye hate lawazkirin. Komîteya Rûbirûbûna Vîrusa Korona jî eşkere dike ku di demekî kurt de dikarî perwerde dest pê bike. Weke parêzgariya Duhokê amadekariyên we ji bo asayîbûna rewşê heye Kekê Macid ger di wê derbarê de agahdariya ji te werbigirim. Çi pê nevêtin kombûna ku ev rûke li ser astê Herêma Kurdistanê hatiye encamdan Wekû jûra rûbirûbûna koronayê li ser astê Herêma Kurdistanê çend biryarek derkirîne. Li parêzgeha Duhokê jî çi pê nevêtin dê pêgîrî bi wan biryara hête kirinê ku destpêkirina dewama di qonaxa 12 ye ya qutabxane ku li heftiya bihêt an jî seretaya heftiya bihêt roja şemiyê dest pê ketin. Amadekarî hatine kirin ji layê Rêveberiya Perwerda parêzgeha Duhokê ve ku ew rêkar an jî ew rêkarê ku hatine destnîşankirin dê hêne karînan an jî dê hêne cêbecêkirin li qonaxê qonaxa 12 an jî li pûlê yê 12. Bi hevkarî digel layanê saxlemiyê ku rêveberiya giştiya saxlemiya parêzgeha Duhokê ye rê û şûnê pêdî dihêne girtine ber ji bo hindê ku hem saxlemiya ya qutabiyan ya parasî bît hem jî Proseya xwendinê ku ta radeyekê gîrû bûye, nexasme bo qonaxa 12 dest pê biketin û proseya xwendinê dê ya berdewam bitin. Li dûv rênimayê saxlemiyê û dûv rênimayê perwerda Rêveberiya Perwerdê û Wezareta Perwerdê ku ev rûke kombûna rêpirûbûna ya koronayê da li ser astê Herêma Kurdistanê derkevtî. Kekê Macid niha hin guhertinên îdarî ê ku li parêzgeha Duhokê rûdayî hebûn. Gelo raya giştî ya li deverê li van guherandinên îdarî li parêzgeha Duhokê çawa temaşe dike ger bîr û rayê te bigirim di wê derbarê de? Çi pê nevêtin kekê Cemal hawelatî û tebîetê mirovayê wisa ye hez ji guhartina diket, hez ji guherîna dikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî nexasme kabîna nû yê piştî destkar bûy. Yek ji karnameyê wê ew bûye ku garankarî bihêne kirinê dawin dezgehê di hikûmetê de. Ev e gelek karekê asayî ye yanî di îdareyê de, di hikûmetîniyê de, di hikûmraniyê de Gorankarî karekî asayî ye, karekî baş e, pêngaveka baş di qelem de ye. Ta nû ket van mayê çûyî de çendîn gorankarî hatîne kirin ser astê rêveberiyên giştî û dîsa ser astê rêveberiyê dîtirê jî û ev gorankariyê berdewam bin. Wekû pêdivî her wekî min amaje pê kirî ku karnama Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, ev gorankarî û ev pêngave dê berdewam bin heta dûmayî. Kekê Macid nuha berî demeke Kurd ku ji pêkhateya Xirîstiyan ku bû yekem xanima şaredar li deverekê girêdayî Duhokê. Ev yek di nav pêkhateyan de çawa hate pêşwazîkirin li Duhokê ji ber ku di qada raya giştî ya Kurdistanî de gelekî erênî hate nirxandin ev yek li Duhokê çawa hate pêşwazîkirin? Çi pê nevêtin li kabînê çûyî jî yê di hikûmeta Herêma Kurdistanê û li vê kabîneyê jî tekîl hindê hatiye kirin me ferq û bê ciyawazî yanî li hikûmeta Herêma Kurdistanê de çavê pêkvejiyanê we siyaseta pêkvejiyanê li ber çav hatiye wergirtin û evet praktîk jî de hatiye berçavkirin. Hem di kabînê di berî nûke de di vê kabînê jî de we nûke jî çendîn Hem rêveberiyê ser astê rêveberiyê giştî bo nimûne me nûke rêveberiyê giştiyê yê geşt û guzarê kesekî êzidî ye, xudan şiyan e. Li van roja dest bi kar bûye. We dîsa li bere cêgirekî parêzgarê Duhokê jî ku hatiye destnîşankirin bo Krîstiyana li van roja dîsa fermana wî bihêt û dest bi kar bîtin. We dîsa li ser astê cuda cuda Hem ser astê bajêrvaniya we li ser astê mudîr nahiya me çendîn mudîr nahiyet krîstiyan hene ji pêkhatê dîtir dîsa yet êzidiyan hene we eve yani ji kevin da siyaseta Partî Demokratî Kurdistan hikûmeta Herêma Kurdistanê eve bûye êk ji binamayê siyaseta wan ku daîmen pêkvejiyan berçav hatiye wergirtin nexasme li cihekî wekî Duhokê sinûrê parêzgeha Duhokê Hûn dizanin yanî parêzgeheke ya zengîn e pêkhatê cuda cuda yê dînî, yê olî, yê mezhebî heta yê netewî. Ev e daîma li ber çav hatiye wergirtin wekû rêje pişkdar bûne di hikûmetê û di hikûmraniyê de li ser astê parêzgeha Duhokê. Em dikarin bibêjin Kekê Macid ku ev prose dê her berdewam bike ku nimûneya pêkvejiyana ciwan, delal ku li herêma Duhokê tê jiyandin. Çipênevê tiştê ku em şanaziyê pê dikin û hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ya pê serbilind e ew pêkvejiyan e ku li parêzgeha Duhokê û li hemî Herêma Kurdistanê jî heye. Ev jî bûye cihê hindê ku li ser astê heta yê cîhanê jî pesna vê çendê dikin. Yanî nimûne jî bo vê çendê li destpêka şerê DAIŞ'ê bi çendîn xelkê cuda cuda li dîn û mezheb û netewê cuda cuda li sinûrê parêzgeha Neynewa û li Şingarê û li cihê dîtirê û li heta li naverast û jêriya Iraqê jî ew cihê ku metirsî li ser qesta Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê kir. Bo nimûne pitir ji 22 kempa li parêzgeha Duhokê hatine çêkirin bo wan pêkhata, bo wan xelka, bo wan kesa. Ev e cihê şanaziyê ye, cihê serbilindiyê hem bo xelkê parêzgeha Duhokê ku bi xweşhalî ve an jî singekê firhe ve pêşwazî li wan xelka kir û wan kesa kir û dîsa hikûmeta Herêma Kurdistanê jî sererayî wan qeyranên ku bi ser de hatîn xizmeta wan hawelatiyan kirin û kes jî ku li parêzgeha Duhokê jîn çi di nav kempa de çi jî li nav bajêr û bajarokê dikê parêzgeha Duhokê aramî jiyana xwe dibene ser sererayî qeyranê cuda cuda ku bi ser Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê de hatîn dîsa nûke jî gelek ji wan hazir nînin an jî razî nînin ku vegerne ve ser cih û warê xwe çunku diyar e heta nûke jî parêzgeha Duhokê an jî ew cihê nûke lê jîn bi wan xweştir e ji ew cihê ku jê veqetiyayîn û hatîne nav parêzgeha Duhokê. Spasiya te dikim Macid Seyid Salih, cigirê parêzgarê Duhokê ku stûdya me Duhokê tu li gel me bû.